jî di şexsê heval Sekîna de, heval Leyla de, heval Fîdan de hemû hevalên jinên ku di xeta azadî de canê xwe feda kirîn. Her wiha ê ku li Bakurê Kurdistanê di berxwedaniya Sûrê de, di berxwedana Cezîrê de tekoşîn kirîn ji bo ku gelên Bakurê Kurdistanê di nav pencên dewleta Tirk yan jî hikûmeta AKP wê miletî ber û bi azadiyê bibin, ber û sîstemekî xweser re bibin, tekoşîn kirine. Em wan jî bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin û em dizanin dijminê me dijminekî hov e, dijminekî jina azad nas nake, ji bo ku berdewamiya hişmendiya xwe ya qetilkirinê bidê berdewamkirin îro van kiryara pêk tînê. Bûyera Parîsê û bûyera Cezîrê ji hevdu nequt e, her du bi hev ve girêdayî ne. Hişmendî her ew hişmendî ye ku xeta azadiya jin tune bikê, rê pêşiya wê bigirê û di nav tarîtiyê de bidê jiyankirin. Ji bo wê jî ji bo ku newê armancê dijmina newê pêk anîn û hêviyên hevalên me di cihê xwe de nemînin, em wek tevgerên jin ê ku Bakur Rojhilatê Sûrî de kar û xebatê dikin, di seriya bernameyê de em dikarin wê bêjin ku em ê li ser xeta şehîda em ê tekoşîn bikin. Tekoşîna me hevbeş e, tekoşîna me em hemfikir in ji bo ku azadiya jin, azadiya civakê ye, azadiya jin, azadiya mirovahiyê ye, azadiya jin vekirina ku rê û rêbazên ku bi salan di dîrokê de li ser jina dane meşandin, qetilkirin, kuştin, tundî her tim li ser jinê dane ferzkirin. Dema ku em bêjin ev tekoşîn dibe yek, hişmendî jî hildiweşê û rê Rêya azadiyê hîn bêhtir rê vedibe û hîn bêhtir girêdana hevalên jin li her çar parçeyê Kurdistanê û her wiha di hemû cîhanê de hevgirtinekî xurtir tê çêkirin. Girêdana bi şehîda ew e girêdana bi xeta azadiyê be. Jixwe Sakîna ji gelê Rojavayê Kurdistanê re mîrasa pkk ye, mîrasa jina azad e. Mîrasa ku em bêjin di salên heştiya de ku li Rojavayê Kurdistanê Belkî hebûna jin wek wek cesed hebû lê berê wek fikir, wek felsefe, wek di xetekî cuda û xweser jê re were dîtin nebû lê em bêjin derketina jinekî wek hevala Sakîne di nav zîndanan dewleta Tirk de maye, li ber xwe daye, em bêjin di nav komek ciwanên xwendekar derketiye û doza mafê xwe kiriye. Em bêjin ew zincîrên malbatî, zincîrên kevneşop şikandine û derbasî sînor qut kirine û derbasî Rojavayê Kurdistanê hate kirin û bi taybet jî bi serokatî re mayîn û fikirê wî temam kirin. Ev şexsekî wilo tê naskirin li Rojavayê Kurdistanê, mîrasa berxwedanê, mîrasa ku li hemberî hemû koletî û zincîrên heyîn berxwe daye. Ji xwe di pirtûka wê de hemû em bêjin tecrîbê wê ê rojane jiyan kirî tê de daye zelal kirin ku ne tenê li hemberî dewletekî û hikûmetekî û li hemberî gelê Kurd qîrkirinê dê meşandin ne tenê wê li hemberî hişmendiya zilam berxwedanî, li hemberî hişmendiya malbatekî klasîk li berxwe da, li hemberî dewleta Tirkiye ye ku em bêjin kesekî û ferdekî azad qebûl nake li hemberî wê berxwedan. Her wiha di nav refên tevgerê de jî ku ji bo ku jinê di astekî ku rêvebertiyê de cih bigirê û xwe ne tenê ferdekî mukemel ji zilam re dibîne yan jî teref jê dibîne yan jî tabe jê re dibîne, pêşengtiya rast ji kîliyên destpêka avakirina tevgera azadî de di rêz em bêjin di cihê xwe yê pêş de cih girt. Karî ku em bêjin bû bû mîrasekî mezin ji bo hemû jinan û bû hêzek ji bo hemû jinan û bi taybet jî êdî pêşengê rast wê wê mîrasekî rast ji xwe re bide çêkirin. Wê pêşenga rast û ji ji rojên xwe yê destpêkê avakirina tevgera azadiyê bi rastî û heqîqeta van jinên em bi hêz hêzekî xurt hebe, em bêjin ne bitirsê û ne jî em bêjin ji kevneşopiya klasîka jin a ku her tiştê xwe qebûl kirî jê dane şikandin û îradeya jinê bide pêş, bi vê şexsê tê naskirin û em bi van bi van kesê kesê vî rengî me kariye ku em bêjin berî şoreşa Rojava dest pê bike bi sih sala zêdetir heta em bêjin bi salên dirêj zêdetir ev ev vê tevgerê di vir de ew mîras de ava kirin. Dema ku em bêjin niha jinekî di asta hevserokatiyê de xwe dibînê mîna ku û em bêjin ne tirs ne ne xof ne jî em bêjin her tim dizanî mîrasekî dirêj ê bi salên dirêj li ser heye ji bo ew mîras jî em dikarin pê ve bidine girêdan mîrasa hevala Sekîne ye. Bûyer li Fransa hatiye çêkirin, bûyer li Ewropaya ku îro niha xwe kiriye pêşengê em bêjin sîstema demokratîk û xwe projeya ku mînak dibînê ji bo demokratiya gelan. Ji bo wê jî di 2013 de ev bûyer dema hatî çêkirin. Yanî cîhan hemû jî hate naskirin ku sîstema ku dijmin dixwazin li ser wan gela bidê meşandin, Cografî li ku derê bê jê re ferq nake, sînora nas nake û ji bo ku kiryarê xwe bidê meşandin, yanî ne sînora nas dike, ne pîvan û qanûnên wan wî welatî nas dike. Dewleta Tirk di Parîsê de ev da îspat kirin ku ez ê li Kurdekî azad li ku derê hebe, li kîjan cografiyê de bê, welatê min bê yan jî welatê kî derê bibe, dema ku xeta azadiyê ber xwe dide û em bêjin hişmendiyekî rast dide meşandin, ji bo ku ew hişmendî newê belavkirin, wê hemû kiryarê xwe bide meşandin, ji xwe bi riya îstixbaratê xwe, bi riya mîtê xwe. Em dizanin ku dijmin e û hedef û armanca dijmin ev e yanî. Lê ya bêhtirî xwe weke gelê Kurd em pê têşin, ya mirovahî ku pê têşê û em bêjin mixabîniya xwe dê dê diyarkirin ku qanûn û zagonê cîhanê li hemberî kiryarê dewleta Tirk bêdeng dimînin. Ji bo wê jî dema ku Parîs yan jî em bêjin dewleta hikûmeta Ferensa xwe bêdeng dike û weke hedesekî ji rêzê dibînê û di mehkemekî de ku filan kes ev bûyer pêk aniye wek bûyerekî şexsî, wek kesekî em bêjin bûyerekî ne wek qediya miletekî girtina dest, ev bi serê xwe şaştîk e yanî dema ku em bêjin tekoşîna azadiyê dane meşandin ne ser navê xwe weke Sakîna û Fîdan û Leyla dane meşandin. Dema ku em bêjin tekoşîn di dane meşandin em hemû jî dizanin mîraseke li Parîsê dihate meşandin û ji bo ku mafê gelê Kurd di cîhanê de di raya navnetewî de bidê naskirin ji bo wê kar û xebat dane çêkirin. Ne bi sîlah, ne bi tundiyê, ne bi şer, ne tenê yanî bi rêya diplomasiyê û rê û rêbazê aşîtiyane didane meşandin. Me bi hemû jî lê me dişopand jî ku kar û xebatên hevala Fîdan di aliyê diplomasî de dane meşandin ku bikaribe di milê diplomasî de doza Kurd bidê naskirin, hebûna gelê Kurd bidê naskirin, bi taybet jî ku îro niha de ê ku temsîla Kurdên azad dike Rêber Apo e, ku ji bo ku Rêber Apo mafê wî were parastin, di nav wan çar dîwara de were derxistin, kar û xebatê di wê astê de bû. Em bêjin bi hezaran ciwanên Kurd li Ewropayê jiyan dikin ji bo ku di nav pencê qirkirina çandî û em bêjin xwe dîrokî de winda nebin. Hevala Leyla jî kar û xebatê ciwana dida meşandin. Her wiha mîrasê hevala Sekîne mîrasekî pir mezin bû, mîrasekî tekoşîna azadiyê bû. Ê di Parîs de kiryarekî were tê çêkirin, van vê hedef digirê. Yanî ev kar û xebatê dihatane meşandin hedef hate girtin. Ji bo wê jî bêdengî û em bêjin kiryarên ku em li hemberî van kiryara bêdeng bimînin, mana ku ez jî şîrîkî wê kiryarê me. Dema ku ez kujera di aliyê navnetewî de di mehkeme de nedime mehkemekirin, mana ku ez bêdeng im. Bêdengî jî îro şîrîktiya bi wê sûncê re ye. Dema li ser erda min, di nav qanûnê û zagonê min de em ne welatekî bê qanûn de ne jiyan dikin. Yan jî ne di xabekî ku bêjin kes kesî nas nake. Her tişt xuya be, belge xuya ne, dîmen xuya ne, em bêjin dîroka van kesê ku ev kiryare kuştin dayî meşandin li ser van hevalên jin her tişt xuya ye, ji kûr hatiye, bi telîmatê kî daxwazê bide pêkanîn. Ji bo wê jî em vê dibêjin ji bo Parîsê jî ji bo hikûmeta Fransa jî yanî ew bêdengiya ku di nav de gereke ji wê bêdengiyê derbikeve û kujerên rast dewleta Tirkiye, hikûmeta AKP'ê gereke ew di nav dadgehê navnetewî de were dadgehkirin.